دەم باش خوێندەکارێن هێژاز مامۆستا هەدیە ئەبراهیم ئەمێ وانە خۆ بەردەوام بکەین یا وانە بەرێ بەشا دوێ مگهان بەشا دوێ وانا دوێ پێشوازیکەرێن دەنگ و گەرماهی دەستپێکێ ئەمێ پێشوازیکەرێن دەنگ بن بەرینەها مەیە بهیندانی گەشتنێ برن ئەم گەهانە یێ دەنگ دوو برا لوانا دی میا گەرماهیە بەردەوام بکەین پێشوازیکەرێن دەنگ بریا کیژان لەبەتێ چیت بێ بریا لەبەتا گۆه ئەم گۆه چاوە بێ پێشوازیکەرنێ ژمەرە چێتی بەش تێدەهەنە دەستپێکاوێ گۆهش چ پێکتێ گۆه vî awayî sê beşa pêk tê beşên destpêkê yê derveyî guhê derveyî yê navî yên hundir her yek ji waneke beşên tê de hene yên derveyî kirkirok cema cuya bihîstinê tê de heya perdeya guh tê de heya ya navîn di xeloxin yek li banî jorî û yek jêrîn ya banî sê hestiyan pêk tên çakûr û mengenîn û menekî û li hundirê xwar da çi tê xuya kirin boriya ostakî ya hundir çi tê tê xuya kirin di parçeyên hene hêlikî û zîvirandî heya sê cûyên heyvikî tê de hene nêvir tê de heya û pêçok jî tê de heya em ê destpêkên bi guhê derveyî me got kirkirok çi pêlên denê gava tên dê hav û tênê kê ku det kê cuya bihîstinê da cuya bihîstinê digihênê perdeya guh ev perdeya guh lerizê perdeya guh ji sê qata pêk tê qata çermî ya lîfên kolacîn ya cilmî awayê wê jî em lê tênin tê bînin ku vikiya lûtkeya wê hundirê çê guhê navîn da ev perik awayekî tê girêdan cê xwe de biriya çi tê girêdan bi riya xeleka perdeya guh ev xelek hewîrdorê wê ya wê cihê wê da sekinênê ji bo ku cihê asê bilê ji ber ku pêlên den carna şeil tên tada lê nebê lêbelê qata navîn de ya perdeya guh de jî lîfên سنێری tê de hene dawîkirinên sînerî û lêbelê damarên xwînê jî tê de hene gava deng nebilind tên em bi êşê dihisihin ev êşa ji ku dê tê ji qata navîn ya perika guh ji ber ku çi tê de hene lîfên sînerî yê dawîkirina sînerî û damarên xwînê kir ku em vê êşê dihisin ev guhê derveyî bû em ê herin guhê navî guhê navîn lê bên derweka xoloxa fevalehî tê de heye hewa tê de heye ev xolox aliyê banî heye û aliyê xwar heye jorîn û jêrîn jorîn çi tê de heye sê hestî tê de hene her sê hestîn herî biçûk laştê mirova de ne her sê hestî çi ne çakûç tê de heye mene genay tê de heye û menekî tê de heye her sê hestî aliyê banî li xoloxa jorîn de xoloxa jêrîn de ew jî vehelehiya çi tê de heye boriya ostakî tenê tê de tê xuya kirin lêbelê li vî guhê navîn de jî di masolkeyên piçûk jî hene her du masolka kenîn her du masolka masolkek ji wanaka bi çi vegirê daye çakûç va û perdeya guh vegirê daye ev masolkeke piçûk ye duwa bi hestiyê menekî va sêlka wê vegirê daye karê va her du masolkeya çi ye hevsengiya dengê bilind gava dengê gelekî bilind tên guh ji ber ku tadêl guh nekin ev her du masolka karê wa ew e ku nehêlin dengê bilind tadeyên li guhê hundir bikin çawa gava dengekî bilind hat ew pêlên bilind hatin giha perika guh û li rizî çi çêdibê ev masolkeya ya bi çakûç û perdeya guh ve çi dike çakûç perdeya guh dikişênê hundir ya dî ya menekî masolkeya menekî ya hestiyê menekî vegirê day hestiyê menekî dikişênê derveyî fah ya perika guh çakûç tê hundir ya menekî tê derve nîzîkî hev bin her sê hestî nîzîkî hev bin gava her sê hestî nîzîkî hev bin ev pêlên den ji watê xwarin bêhtir kêm dibin gava çina guhê hundir gelekî kêm dibin tadayê nagihên nav guhê hundir vî awayî biriya her du masolkeya ev parastina guhê hundirîn tê kirin ji pêlên dengê bilind
ev jî guhê navîn bû. Guhê hundirş çi pêk tê lê bên der gelek co tê de hene, xolox tê de hene ji grûbek co û xolox pêk tê. Ev co û xolox çi pêk tê? Ji labrêta perkî pêk tê û labrêta hestî. Ya hestî mana ev xeloxa serî lê bên der vir de velehî heye cihê ku. Ew velehiya dê dorayê hemû hestî ye. Em çi jî dibêjin? Em bêjin labrêta hestî. Ew qabaxa hestî ya guhê hundirîn de parêzê labrêta hestî. Labrêta perkê hundirûyê wê de ye. Çawa hundirûyê de ye? Wek pêçok, nevir, sêcûyên heyvîkî ev hundirûyê wê labrêta hestî de ne. Li vê de got heger labrêta perkî bê yan hestî bê her du hundirûyê hev de ne ya perkî li hundirûyê valehî hene heybereka rihên tê de heye ew heyber navê lemfa hundirîna navbera labrêta hundir û ya hestî de valehî heye ew çi dagirtiye bi lemfa derveyî. Gava bêjim hundirûyê labrêta perkî çi cûreyê lemfê hundirû de ye? Bê lemfa hundir. Gava bêjim navbera labrêta perkî û labrêta hestî de çi heyberên rihên hene em dikarin bêjin lemfa derveyî. Heger ez bêjim labrêta perkî yan hestî sê pêk hatiye tenê. Gava bêjim yan ev pêk hateyên wan wek hebin. Ya sêcoyên heyvîkî vana ev her sêcoyên heyvîkî ne pêçok heva pêçoka û li vir de never heye ev never jî çi pêk tê ji du pêk hatan pêk tê yortîkol û kîskok. Yortîkol û kîskok. Yortîkol û kîskok karê wa çi ye? Hevsendiya laş pêk tênin. Em ê pêçok bînin. Pêçokê de çi û çi heye? Pêçokê de bîstin çêbî. Bîstin çêbî. Biriya çê ev pêçok lev badayê weka borî de lev badayê gava ez biqatînim û hundirûyê me zênim zê çi bînim? Hezê vî ewayî bînim balehî heye sê co tê têne xuyakirin. Coya naverî, coya navîn û coya perdeya guh. Coya naverî û ya perdeya guh her du tê de lemfa derveyî heye. Lê belê ya navîn lemfa hundir tê heye. Lê bêhnin der li vê de perkek heye û li vê de jî perkek heye. Ev perk bêjinê perka raîsnar, ev bêjinê perka binyatî. Ser perka binyatî hundirûyê coya navîn de lebata gelek girîng heye ji wê lebatê re tê gotin lebata kortî. Hundirûyê paçokê me dît çi heye pêçokê de? Me dît sêco hene coya naverî ya navîn ya perdeya guh ya naverî û ya perdeya guh lemfa derveyî tê de karim bêjim cihê coya naverî li ku de ye karim bêjim ser perdeya hestî he eva şîna ev bêv nake perdeka hestî ye hestî pêk tê ji wê nake di perdîdî çêdibin ya raîsnar û ya binyatî lê na hestî ne ew perkî ne ev hestî ye. Ji vê de bêjin ser vê hestî û perka raîsnar re ye ya perdeya guh li bin her ka de ye bin ya hestî de û ya binyatî de ye ya navî navbera raîsnar û binyatî de ye lebata kortî li ku de ye coya navîn de ye. Vî ewayî em cihê wa jî nas dikin. Ev pêçok gava li hundirûyê wê ez mezînim. Çawa dengê çêbê biriya lebata kortî çê. Çawa gava deng tê wê ê kirkrokê coya bîstinê perdeya guh wê lerzê her sê hestiyê lerizin dê paçeyê li vir jî hene zîvrandî hêkî destpêkê ya hêkî ji ya hêkî çê pêçokê li pêçokê de digihê kîjanê digihê lebata kortî. Lebata kortî ava li hundirûyê coya navîn de ye ewayê derveyî çawa ye eva. Ji çi pêk tê? Ji perdeka ser serê wê tê ya wê setirênê diqetînê dû pêş dikê bêjin perdeya pêvek. Li binê wê de tişta li ser dirûnê perdeya binyatî ye ne perdeya binyatî li vir li vê de jî perdeya binyatî ye. Ser perdeya binyatî dirûnê û çi wê dû pêş dikê perdeya pêvek. Li vê de çînî tê xuyakirin cûreyê şana.
شاننا پشتگیریه که بیجا شانی کورتی شاننا بحسینه یه پیت حسن گاوا هشیاری لگه والوی ده والا هیک نامبر و شانی پشتگیریه ده چه بیم بیجنی تونالا کورتی شانه این بحسینه الوی ده گاوا هشیاری لگه والی بین در البانی بجان کنه گاوا او پیلین دن دگهن جویا ناوین اف بیوک ده لرزه دگه و بجانکا اف جانجی لرزاندن هندروادا چید بی دگه داوی کرنا سنری اف سنت او اف شانه سنری یه دو چپ سرینا چن گریک ها پیچوکی گاواز بیجم او شانه سنری یه گریکا پیچوکی دا چن اوای تشيا واتشاويا أمي بيجن دو جمس هرينا قابل بيدي هشياري چه بو بها سنر وچه بيگريكي وجگريكي جي به سناري پیچوكي وهري ما نجي وإيه خياكرن أبدن كشيا دنگيكيا وچيه جم أم فهم بكن أفجي لباتا كورتيو أم گهان داويا واني پرسنامي نخياكرن كارم بيجم بریا چی پیشوازی کرنا دن چه که بریا گوه چند بشوینا در وی ناوین هندور در وی چپکته ناوین چپکته هندور چپکته پرده گوه چنپاته وی هنا چما ام به ایشید حسن گاوادن گبلینتین بریا پرده گوه کان بیش بلکو قاطع ناوین داوی کرنه نریده دهانا و دامارین خوینی چاوا گوه کارس نخوش دن گبلینت کن بیشن بریا هر دو محصول کن هندروی گوه ناوین دا پرده گوه کاری وچیا هرسنگیه او یکسانیه فشاری لناورا گوه در باوی ناوین دا چید که مزین بشین گوه هندور چته ده هیا بینن هندروی گوه چند جوهانا هر جو چدا گرتیا لباتا کورتی کیجان جوی دیا جویاناوری کیجانا جهیوی کودیا از کارم بیجم لبرتا پر کیش چپکته یا هستی چپکته هر دو پیکاته وان یکن اونی واجب بنویسن لباتا کورتی جمر بنویسن او بده خویا کرن چته ده هیا الفيديو دا أم داوية وانا خبون وأم كيف خشي وببين